Belê, temaşevanê jan a jî ez ê berê xwe bidim bajarê Dêrikê li cem nûçegihanê me Ehmed Sofî. Dem baş Ehmed, roj bi roj pêşhatayên em bêjin dewriyên Emerîkî û Rûsî rêgiriyê li hevdû dikirin. Yanî beriya çend rojan jî me behsa vê mijarê kiribû, nexasim ku avakirina bingeheke leşkerî li gundewarê Dêrikê. Eger pêşhatayên dawî li cem te hebin zanyariyên bêhtir tu bidî me baş e. Belê dem baş wekû te ev çûnûhatinên dewriyên Rûsî bê çi Amerîkî bê di egera ew levhatina ku par di navbera Rûsya û Tirka de her wiha Rûs Amerîka û Tirka de dîsa bûyî û ew xalên levhatinê ku di navbera wan de û danîna xalên çavdêriyê ji serê kaniyê heta bajarê Endîwerê wekû tê zanîn ku di wê levhatina Rûsî-Tirkî de 12 xalên çavdêriyê ji serê kaniyê dest pê dike ta bigihê gundê Endîwerê werê danîn. Di vê mebestê de Çûn û hatina va dewriyê Rûsî her wiha rêgirtina dewriyê Amerîkî bi rastî yanî pirsa ku bêhtir tê ser ziman ev yanî çîroka rêgirtina dewriyên Amerîkî ji dewriyê Rûsî re û ev çîroka ku li taxa Kurdî wisa tê gotin û tevî ku yanî her hest heye ku zanên ku hatin jî di navbera Amerîka û Rûsya de Heye di çûnûhatinê hedê de. Em karin bêjin ev du roj e ew dewriya Rûsî çûnûhatinê li devera Dêrikê û dorûbera dorûberî Dêrikê dike. Duh eyn hema di vî demê rojê de ev dewriya henê li gundê Baneqesrê bû. Bakurê gundê Baneqesrê nêzîkî kîlometrekî li wir wek boxçekî heye ew jî divegerê ji mala Reşko re, ew jî malbatekî xelkê gundê gundê Embazoqê tê yanî gundê Embazoqê bi xwe wêran e kes tê de tune ye lê ev boxçeyê henê cinanên wa kesê ku wa re kar dikin her wiha metceneka mirîşka jî li wir heye. Dewriya henê ku zêdetir ji 25 zerîpoş û her wiha tumbêlên leşkerî pêk dihat, her wiha li ezmana du balefirên helîkopter jî çavdêriya vê dewriya henê dikir. Û em dikarin bêjin vî demî ev dewrî li gundê Baneqesrê bû, başû Bakurê gundê Baneqesrê nêzîkî kîlometrekî rast e. Yanî hin gundî her wiha gundên dorûberê çon pirsîn kirin ka hûn çi dikin va da ji ew ewa jî yanî bersiva hinek ji wa ku em li benda hevalên xwe ne. Ew dewrî ji wir çû, ew dewrî niha li gundê Qeserdîbê ye. Gundê Qeserdîbê jî ew baş bakurê Dêrikê nêzîkî em karin bêjin 8 kîlometre Ehmed, li gundê Qeserdîbê Rûsya dest bi avakirina bingeha xwe kiriye. Belê ez gundê Qeserdîbê dibistana gundê Qeserdîbê nêzîkî 500 metra dûrî gund e di aliyê başûr de. Yanî cinûbê gundê Qeserdîbê 500 metre medresa Qeserdîbê li wir e. Her wiha par konekê behîdariyê holekî wekî qaa kon jî holekî mezin e ya konê behîdariyê gundiya ji xwe re çêkiriye. Ew jî di kêleka dibistanê de ye, di kêleka medreseyê de ye. Li wir her du ciha niha ji xwe re bi kar tînin wekû wekû navendekî tê de rûniştine. Yanî di wî konê esayê de her wiha di dibistanê de jî. Wek tê zanîn berî nêzîkî 12 roj e dîsa hatin Di wî konî de û her wiha di dibistanê de şev û rojekî man û piştre vegeran. Niha heta wekû niha ew sih zerîpoş yanî timbêlên leşkerî her wiha ew bale di balefirên helîkopter îro saet dozdehê nîro ez karim bêjim heta berî saetekî jî li asmanê Tirkiyê û her wiha li Badê qesrê li Qeserdîbê ew ew helîkopter dipirîtan yanî çavdêriya wê leşkerê Rûsî dikin. Saet dozdehê nîv pê de li gundê Wanikê yanî li gundê Xana Serê ew bilindbûna gund. Rêya wan dike yanî wekû erebî dijin tel'at dike. Ber Amerîka Amerîkî saet 12 heta berî nîv saet ew dewrî li wir mabû û rastî yanî çûnhatina hewelatiya jî zehmet kir yanî Bê li pey hev rawestan nekarîn derbas bin ew jî anîn mebesta ku qedexekirina hatina Rûsya hin dibêjin yanî hêzek dî Rûsyê ji Qamişlo hatiba hin dibêjin ji ber ev hêza ku niha li gundê Qeserrîbê yê vegerê Gaherê Rimêlan Gaherê Qamişlo ji ber wê mebestê ew dewriya Amerîkî li wir bû lê ew dewriya Amerîkî jî berî nîv saetê Ço ber û bajarokê Rimêlan de çû. Belê Ehmed, bihêzbûna liv û tevgera hêzên Rûsî li herêmê, ew ne rêxweşkirineke ji bo vegera rejîmê ye, yanî xelk ji wê yekê natirsin ku careke din rejîm vegere. Rast e ev yanî got got taxa kurdî de li bajarê Dêrikê dibe yanî dema ku leşkerên Rûsî dibînin herwiha zerîpoş û çon û hatina leşkerê Rûsî li devera Dêrikê dibînin gelek ji we yanî îro ji min bi xwe re çenda got ku ev destpêka vegera rejîma Sûriye lê ez yanî ez dikarim bêjim ev çon û hatina Rûsya Yek ji wan levhatinên ku di navbera me Rûs û Tirka de bûyî û ew 12 xalên çavdêriyê ku werin avakirin yenî hin dibêjin dema ku berî niha li Qeserdîbê jî ew rawestayên gotine em ê mînin piştî ku ev hilmeta mûsim xilas bê yanî mûsimê deverê xilas bê em ê va xalê xwe ava bikin ev xalên çavdêriya sînor ku 5 kîlometre sînor û vir de ev xalê henê werin danînê. Gelek spas Ehmed Sofî nûçegihanê me ji Dêrikê. Gelek spas ji bo zanyariyên te.